گوندê Birc yê Kurdî ji êla Şêxan û Denane. Ev gund bi ser devera bavê dikeve, dûrî vê deverê yê li ser rêya godikînê di navbera Bab û Racî de û li ser rêya godikînê di navbera Exterîn û Cerablosê de bi 42 kîlometre. Ji hêla Rojava gundê Kiêbê ew ji gunda Kurdî û ji hêla Rojhilat gundê Tilcercerayê û Tilêşayê. Ji hêla Başûr gundê Şêxcerah û ji hêla Bakur bexçeyên Nayfanê û rêya Xendûrayê. Gund ji xwe belavkiriyê li ser bexçeyên Mîna, Kîsme û navenda gund. Hin bi malbatên gund Eşxwel Kesmane ji eşîra Denan û Şêxanê tên naskirin malbata Bozan û Dawûd. Ew bêtir li ser çandiniya genim û ceh û nîskanê û darên zeytûna û hin neşteciyên gund jî kar dikin li ser otomobîlên êbarkirinê çi ji derve çi ji hindir. Serradek li gund heye bo hemû liban çi genim çi ceh çi libên din. Gundek kevnareyê vedikere serdemên kevin û bîrek gelekî kevin di gund heye tê gotin ku romanî. Av jî tê heye nîgarên zerdeştî û romanî di gund hene. Di vê dema dawî de komê lêkolînê yê Tirkî dest pêkirin hatin gund û nîgarnê Tirkî çêkirin çima ji bo bêgotin got Tirkiyê û ji bo diziya entîkê gund jî. Panava gund nêzî 1200 hektarî ye û hejmara neşteciyê wan nêzî 1100 kesî ye. Anha gelek koçber li gund hene ji bajarên din ê Sûrî mustewtenat jî lê tê avakirin li ser erdê xaka xwediyê gund. İşkence dibin ji bo gidev ji gundê xwe berdin û guhertina dîmografî çê dibe li ser destê Tirkan û kurtêlxurên wê ji opozisyona Sûrî. Ev agahî gihiştin me ji hêla Birêz Mihemed Umer el Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolom parêzerim ji devera Tirbêsiyê.